پۆلیسان دوو کەناڵین تەلەڤیزیۆنان گرتنە پەیامەری دەنگی ئەمریکا لە ئەستانبوڵی زۆزانیە شار نەها لە ناوەندا تەلەڤیزیۆنە ئەمجەیە. زۆزان خان ئەو چ تەلەڤیزیۆنن و سەر بکەینە و چ ماتین گرتن؟ بەڵێ دەم باش نەهان لە ئیمەجە تیڤینە ئیرۆ لە ئەستانبوڵێ حەبکی رادیۆ و دوو تەلەڤیزیۆن هاتن گرتن. رادیۆya bi navê Özgür Radyo, televizyona Hayatın Sesi û İmece TV ku niha em li birin. Evan radyo televizyona ku bi navê wekî muxalîf tên zanên li Tirkiyeyê weşanê xwe xwe dikin û gêdayê te cihekî ninin ku di nava gel de wekî muxalîf tên zanên piştî bi biryarnameya teslata qanûnê ev biryar hat dayîn ku di derbarê 11 televizyon û 11 radyoyê de biryara girtinê hat dayîn. Belki ku zanin jî li Amedê jî dîsa jî sê televizyon bi biryarnameyê hat girtin. Zozan xanim tu niha di navendê televizyona Image an Image TV dayê û karmendên wê jî hê di nav de ne. Ew çi dibêjin? Belê na karmendê İmece TV tev li birin û ji bo hevgirtinê ji bo piştgiriyê jî dema saetekî berê parlamenterên HDP, parlamenterên CHP ji bo hevgirtinê bir bûn û tevek bi hev re dengê xwe bilind dikin dibêjin em çapemeniya azad dixwazin ku piştî rewşa awarte li Tirkiyeyê dijwariya zordariya li ser çapemeniyê zêdetir bû. Ew jî niha li hember vî ya li vê derê berxwe didin û em li hêviya rewşê baş ew dezgehên televizyonî ew her du kanalê televizyonî hin navdarin yani hin dengê xwe heye li İstanbulê yan li Tirkiye bigiştî? Belê em dikarin bibêjin li Tirkiye bigiştî dengê xwe ne ji ber ku em dema qala İmece TV bikin. İmece TV bi xwe di şerê li Herêma Kurdan da di nava wê şerê de ku weşana herî rastaqîn dikirin û di nava wan bajara di nav kuçeyê şer da lûr bû an li herêmên Tirkiyeyê dema bi yerekî herî xirab şey dibûn lûr bûn û şeva darbeya leşkerî hewdana darbeya leşkerî jî em dikarin bibêjin ku heya sibê weşana xwe bi berdewamî kirin. Dengê Hayatın Sesi jî televizyona Hayatın Sesi jî bi wê havê. Belê. Zozan xame dixwazim ji te pirsim ku hikûmeta Tirkiye niha biryar da yan ferman daya 12,000 polîs an ji kar derxa ji karê wan derxa erê ve girêdayî yan ji wan peywendî hebû bi derba leşkeriya berî du mehan ve yan çima ew polîs hatin derxistin bi Kurtî? Berê niha li gorî biryarê 1523 polîs ji peyvra xwe hatine dûrxistin û derbarê wan da heta navbera 10 roja da êlêpirsîn were vekirin û ji ber ku tê xuyakirin tê nivîsîn ku vana peywendiya wan bi baylok sistema baylokê da navê wan derbas dibin ji ber wê yekê jî na ji karê xwe hatine dûrxistin û operasyonê bi vî rengê li Tirkiye berdewam dikin. Belê. Spas peyamêra dengê Amerîka li Estanbolê Zozaniyê şar li navendê yan navendê Media Image dêgal dengê Amerîka bû rasta xwe ku niha tê daxistin.